Silav Xwedavên xweştivî li bendê dehê li pişka duê vê carê li babetê mifayê mîkanîkiyê amêra û çostiyê mîkanîkiyê amêra dê şilo vekeyn. Ew amîrên em kar dînîn hindek amîr kirina îşî sanayîtir dêxit ji hindekên dîtir. Yanî hindek pitir hêzê çend careka zêdetir lê diketin. Bêjinê mifayê mîkanîkî. Mifayê mîkanîkî jimareke dibêjît ku çend cara amîrî hêza çend care kiriye. Yanî eger em me amîrek koynebûn me ve xelûkeye bo berzkirina madeyekî ew hêza em kar dînîn em bêjinê hêza berêkiraw. Ew hêza dest kevîtin ku ev amîre bû me wê hêzê zêdetir lê diket ew hêza encam dere. Ku çend cara ev hêzê de ev hêze dê zêdetir lê hêt li hêza ku me bikarînay. Bêjinê mifayê mîkanîkî. Em rêkekî dîne derî evê hawkêşa bîrkarî. Mifayê mîkanîkî yeksan e hêza encamder dabeşî hêza karhênayî. Hêza encamder ew hêza ewa dest me keftî li amêrî. Hêza karhên ew hêza ewa me li ser amêrî cêbecê kirî. Bo nimûne ev rûyê lêşekî amîrek bo berzkirina madeyekî em bikarîn hêza bekarhatû 100 Newton bît. Ew hêza encamder ku ev amîre bo me cêbecê diket hêza encamder 500 Newton e. Bo serkeftina madeyekî. Hê mifayê mîkanîkî ya vê 500 dabeşî 100 Newton bi Newton yeksan e 5 Newton jî digel Newtonê çît ev jimare bê yeke dêmînî teve. Mifayê mîkanîkî me jimara me bê yeke ye. 5 yanî evî amîrey ev hêza me bikarî nayî 5 cara hind ya lêkirî. 5 cara zêdetir yê lêkirî. Ev ev raqeme 5 e mifayê mîkanîkê vî amîrê ye. Îca ew amîrên ku mifayê wan yê mîkanîkî ji yekê mezintir bît dê harîkariyê kin bo bilindkirina tenên giran yan culandina wan. Çimkî lêre de hêza encamder meztir e li hêza karhênayî. Ber hindê ev raqema derçî dê li yekê mezintir bîtin. Lê eger yek derçû hêza encamder yanî çi mifayê mîkanîkî negihandiye me her ew hêza me bikarînayî her hindî wê hêza encamder e. Lê dibîtin mifayê em dûriyê werbigirîn. Yani li hêzê em mîkanîkî tê de nebîn mifayê mîkanîkî bes dûriyê mifa tê de hebît. Bo nimûne li karînana çekûçî ku me li wana berî vê got çekûç birê hêzê kêm ket lê dihête bikarînan li ser dûriyeka dirêjtir. Mifayê wê li wê dûriya wan bikar tînîn. Çûstiya mîkanîkî ya cuda digel mifayê mîkanîkî. Mifayê mîkanîkî me rêja hêzê encamder û ew berêkira me tîna derê. Ku ew hêza me xistiye ser amîrî amîr çend hêzê dide tev me. Hûnke lêre li çûstiyê de em hesêba îşê dikin. Îş ya cuda digel hêzê. Me digot eger tu wetif hizir bikey li wana çûyî me got eger tu wetif hizir bikey ku amîr harî me dikin mifayê wê ew e ku îşê bo me zêde diket ne. Amîr tenê bi ra hêzê bo me digorîtin. Aman îş divêt her eman eman ew îş bo me derbiçîte be. Çi cara nabît ew îşê encamder mezintir bît li îşê berekiraw ew îşê me xistiye ser amîrî yanî çi cara wet bi der nakevîtin. Ku dibizanîn çûstiye mîkanîkî pênasa wê çi bijît bireke rêja Seîdê te derbirîn rêja îşê encamder bo îşê berekiraw dipêvît diçên hejmar kên bi dabeşkirina îşê encamder li ser îşê berekiraw. Ku bijîn çûstiye mîkanîkî yeksan e îşê encamder ew ê li amîrî derdikevît ew îş dabeşî ser îşê berekiraw ew ê em têxîne ser amîrî caranî sed dikîn. Îşê encamderê amîrekî jî hemî gava kêmtir e ji îşê berekirawê. Ev îşê li amîrî derdikevît hemî carî di kêmtir bît li îşê berekiraw. Û bo çî bo çî we li îşê têtin? Ew jî çunkî hemî gava hindek ji îşê berekiraw amêr bi kar diîn bo zalbûn li ser hêza lêkxişandinê ewa peyda bûyî ji encamê karkirinê amîrî. Bo pitir têgeştin li çûstiyê mîkanîkî. Me digot hemî gava îşê destkewtû ew ê encam dest me dikevî dê kêmtir bît li îşê berekiraw. Bo nimûne ev amîreke lêre tête bikarinan bo konkirina tabloyekî an parçeyek madeyekî. Ev îşê berekiraw ew ê amîr tê xîte ser madeyî. Hindek îş dihête bikarînan bo zalbûn ser wê lêkxişandinê ewa da ku di navbera ev amîrê konkerî û tabloyê bête kirin. Ev hindek îş berze bî lêre xwe berze nebe bes hate bikarînan bi xêr li wan ve dopşit ser lê wê lêkxişandinê derbas bibîtin. Li ber hindê hindek wize dihête bikarînan lêre ev wize dibîte hêza lê bo lêkxişandinê de çû. Hindek wiza dî dibîte deng germî dê lê çêbît. Ev îşeke bo wê sarif biye. Îca em ê dibêjin îşê encamder digel ew îşê hatiye kirin bo zalbûn ser lêkxişandinê ku biye germî û deng. Digel wê hemî dê hindî ev hemî hindî dê îşê berekirawa giştî lê hêtin. Yani ev e dê hemî gava kêmtir vê bîtin çunkî hindek tête berzekirin bo zalbûn ser lêkxişandinê. Îca hemî amîre de vî şêwe ye. Çunkî hemî amîr beşekê hey livît. Heta ev livîne çêbibît gel madeyekî dî dê xişandin çêbît hindek îş dête berzekirin. Ev xwe berze nabît besek em gel wê kom keyne ve dê îşê berekirawê giştî derçîte be. Ku te dîv ev ê hewkêşa bîrkarî. Her çend îşê berekira bo zalbûn ser hêzê lêkişandinê kêm bibît, çûstî amîrî dê zêde bît. Ama maqseda me pê ev e. Çend ev îşa te karînan bo ser lêkişandinê kêm bibît, ev reqemek kêmtir bibîtin. Yani îşê encamder çi lê kêm nebibît, ev jimare mezin bibît. Da beş keyne ser vê der nizba çûstiyê zêdetir lê. Yani îşeka pitir kare hatiye kirin li ser vê tabloyê bû nimûne. Çûstî nimûneyê amêrek. Brîtiya elwî çûstiyê ku tê de çûstiyê mekanîkî yeksan e 100% nizbe. Kawate îşê destkeftî amêrekî yeksan bît ib îşê berekravê li serî. Ew dîf wê asa çûstiya mekanîkî û me digotê çûstiya encam der dabeş keyne ser çûstiyê berekravî ku dê nizbe 100% tî derçît. Di amêrekî de. Hebxweya estema û zûr ew zehmet e ku amêrek hebît çûstiyê wê 100% derbiçît. Yani ew îşê em rêd keyne ser heman ew îşê encamder derbiçît ev. Dest me bikevît ev. Çünkü hemî amêra beşên livûkên hey. û îşê berekraw ew ê beşên livûk de dête bikarîran di hindek sar bît bo zalbûn ser hêza lêkxişandinê. Kewate îşê encamder hemî cira dê kêmtir bît li îşê berekraw. Lê lewaneye pişên ziyadkirina çûstiyê mekanîkî amêra bikeyn. Yani hindek teknîka bideyne pêş xwe ku ew lêkxişandin kêm bibîtin. Ew jî kêmkirina hêza lêkxişandinê navbera beşên liviyayên amêrî ew îş çewrkirina beşên liviyayî. Gilîz bît, dûn bît yan jî wekî ev ê nimûnê lêre da ku şemandafra macilêf e tê de lêkxişandinê ya kêm kirî karînana teknîkekê ew teknîk jî çi ye? Ev xwe şemandafir ser hêla ku asnî çît bes vê teknîkê de vê şemandafirê mignatîzê bihatiye bikarînan. Da hindek li asnî dîr kevîtin ev teknîke bi hindê da hêza lêkxişandinê çênebît da hindek kêmtir wize hindek kêmtir îş bû lêkxişandinê bê tasarruf kirin da nizba rêja çûstiya mekanîkî zêdetir lê êtin. Kurtiya babetî. Mifayê mekanîkî bêşteme ku çend cara amêrî hêzeke çend care kiriye. Lê çûstiya mekanîkî brîtiya li rêja sadiye ya di navbera îşê encamder an destkeftî bû îşê berêkiraw. û nabî jî çûstiya mekanîkî amêrê 100% bî. Çünkü beşekil îşê bikaratî her dê bû çê te bikarînan bo zalbûn ser lêkxişandinê.